ایک جمله بنگهن دهوکیا لورز هاوینێش بۆ خۆفێنێککردنێ و سەربرنا دەمەکی خۆش کەلک بتەقەستا جێن ئاولێ و تایبەت مەڵەبانگە هەدەکات. عرفەت حەجی چەندین ساڵا بەدەست نەخۆشیە بەربڕا پشتێت نالێت و دەبێژێت ji بۆ چارەسەریە مەڵەبانگە و ئاف باشترین چارەسەریە پشتەیە. سروشتیە هەی مقاستەوە کرد والحەمدولە نوکاس gelekê boşum çünkü rojane ez gel doktor welidî çareseriya siruştî nişan min dedin walhemdullah nike pişta min gelek boşum. Gelek afretît heyn çûna devgela nojdara gelek dewleta besî hatin çareseriya melevaniya îlaç tabîî elhemdullah serdestê min çêbûyîn. İlaç tabîî gelekê baş e yani reqem êkê îlacê sîbahê bû her sihetekê her êşekê siheta însanî gele bedil bît pê. ji ber ku av hokarekê serekiya ji bo vegotina nexweşiyên vegir lewra rêveberiya xweparastinê berdewam çavdêriya ava melebange hedikat. Vî mecalî nodeyne ku vê rêjê av pîs bîtin çûku hemî melebangeya manzûmê tên manzûma avê hey felatir û teqîma hey û heyvek bû du heyv av hemî vê bête guhorîn û her heftê carekê jî rebeka avê tê guhorîn henî sîstema wisa çêkiriye rebeka avê tê guhorîn rebek dîte berdewam rebekê bû zêde dibît sererayê wê çendê jî mealece berdewam rojane mealece. Li senterê parêzgeha dog nêzîkî 20 melebangeha heyna ku ji bo xwefênekirnê û fêrkirnê û çareseriyê ênebkar înan. Bitir li werzê havînê hem ji bo serbirna wextekê xweş û hem ji bo çareseriyê av û melebangeha ênebkar înan. Erê heta çend ew avên tênebkar înan di tendurustin û kêr melebaniya tên. Şîrwexetir Kursal News. Duhok.